Koldîf fermana wezarî ewa derketî amadebîna we û niwênera û doktora ku em gengeşe bikîn li ser çareserkirina van kêşa. Ji berî rastî me wekî dîsa ve her em rejimîn xwe li ser vî babetî ku me wekû pêşniyar yê parêzgeha Dihok û li Eqziyê Dihok her wesa ku em çawa çareser bikîn û ku me bi we dabeş kiribîn jî her wesa me bi we diyar kiribîn jî ku wekû hizr û fikir ku heta çi radê em dê gehîne çi encamê em bişên xizmetekî baş bo bajêrê Dihokê bikîn her wesa îhtîmala rêniştina me berfireh hildî fermana wezarî Wekû konferansek ye, rastî em diçin ev babetê hinê pitir girêdaye li ser astê herêmê û astê diwelî jî. Li ser wê çendê rastî pitir ev babete berfireh e, diviya pitir hizr û bîrên me li ser wê çendê bin ku em fikrekî baştir em bikîn bo bajêrê xwe herwesa jî bo Herêma Kurdistan em bişên yanî ku bibîne nimûne. Ku bo gelek pêngavên baştir, pêngavên mastir ku vêne dananê em bişên beşdar bibîne ti wan kombîna de an jî konferansa de an jî semînara de.